چەکدارên Komala Dewleta İslamî Daeş ew zîndandan nebû ji bo eşkencedana jinan û ji bo mebestên siksî bikardîne. Zîndan ji 10 hejûrên piçûk pêk hatibû, taybet bû ji bo zîndankirina jinên fermanên Daeş red dikir û guh nedida rênimayiyên wan. اكتشفنا سجن لدواعش سجن نسائي. ما زیندانێکە داعش دیت جۆرên eşkencedanê xراپترین şێوەیە eşkenceyê Xwedê ji wan nerazî bît. Şervanên encûmenê Minbiç gote televizyona Arab 24 wan hebên azirandina seksî di zîndanê de dîtin ew çend kerestên dî. كان في حب تهيج. Divê zîndanê de me hebên bêhûşkirina jinan dîtin, hebên rêgiriye li duciyanê bûn. Şikir em gihiştîne vî cihê veşartî ku bi zehmet bû kes bigehtê. Ew jî bi sahiya encûmenê Minbiç yê leşkerî. Encûmenê leşkerê Minbiç bajar ji destê Daeş derxist. Ew hêz pişkekin ji hêzên Sûriya Demokrat bi rêberatîkirina hêzên Kurdan û bi piştevanîkirina Amerîka. Girtina bajar jî mezintirîn şikestina Daeş bû ji meha heftiya par were ji ber ku ew rêka sinûrê Tirkiye digel navendê xîlafeta bi navê Dewleta İslamî li Reqqa.